Em li ser riya M4 in, ev riya M4 e. Kurd vê riyê weke Rodko jî nas dikin. Riyeke gelekî dirêj e, riyeke navdewletî ye. Ji Tilkoçer dest pê dike heta Heleb, piştî Heleb diçe. Hûn li van tabelayan dibînin, li milê çepê diçe Hesekê, diçe Heleb, Reqa, Tiltemir û diçe Amûde. Beşek ji vê riyê jî di bin kontrola hêzên çekdar de ye û çekdarên girêdayî Tirkiyê lê riyeke gelekî çalak e. Ev rê hetanî sînorê Başûrê Kurdistanê jî diçe. Em niha vê sibê zû em ji ji Qamişlo derketin, em ê biçin Hesekê, piştre em ê biçin kampa Waşokanî ya koçberên serê Kaniyê. Em ê li wê derê programê çêbikin, biçin li rewşa wan çi ye bi me re bin û berê me li kampa Waşokanî û Hesekê. Me heta niha li Hewlêrê li stûdyoyê Rûdawê gelekî behsa koçberên Serê Kanî û Girê Spî kir. Me behsa wê yekê kiribû jî ku kampeke taybet bi navê Serê Kanî ji bo xelkê Serê Kanî hatiye avakirin. Ev ew kamp e. Em vê sibê zû ji Qamişlo derketin. Me hez kir em derbasî nava vê kampê bibin, biçin nava xelkê xwe, xelkê xwe yê ku ji ber êrişên çekdaran koçberî vê derê bûne, xelkê Serê Kanî ne. Kampeke mezin e, nû ji bo wan hatiye avakirin ev kamp. Berê xelkê vê kampê li aliyê Hesekê di dibistana de bûn, ji wan re kampek ava kirine. Ev kamp kê ava kiriye? Ne Neteweyên Yekbûyî, ne Komîseriya Bilind ya Girêdayî Neteweyên Yekbûyî ya Koçberan, Rêveberiyê Xweser li gora îmkanên xwe ev kamp ava kirine. Nêzikî 2620 kon di vir de hene, derdora 4000 koçber in. Me pirs kir, kesekî alîkariya vî xelkî nekiriye. Tenê li gora derfet û îmkanên rêveberiyê yan jî dezgehên girêdayî rêveberiyê alîkarî kirine. Em ê niha derbas bin, binêrin ka xelk çi dibêje, xelk çi dixwaze, daxwazên wan çi ne. Navê te çi ye? Aya. Aya, çiqas şîrînî Aya. Çend salî? Deh salî. Deh salî te xwişka Ayayî? Malva. Malva, Malva, bravo. Tu çend salî? 12 salî. Hûn ji xelkê ku derê ne? Ji xelkê ra Serêkaniyê. Ji xelkê hemû Serêkaniyê? Ha. Hûn bîra Serêkaniyê dikin? Gelekî? Gelek. Hûn diçin medresê? Na. Na. Na em naçin. Heya çekin. Dixwazin zû çekin ji bo me herin perwerda xwe. Çê hûn herin perwerdê? Tu Kurdî zanî bixwînî binivîsî? Bravo, aferin. Li vir binêre, li vir binêre. Aha, aha. Çiqas şîrînî tu. Wekî din tu kî navê te çi ye? Esîl Erebî. Esmî Esîl. Îş ismek? Esîl. Esîl. Min Serêkanî? Min Ras El Eyn? Hûn dixwazin vegerin Serêkanî? Em gelekî dixwazin. Ê hûn bîre hûn çi bîrê çi Serêkanî dikin? Kaş bira pêş. Em bîra şe'ba xwe dikin, em bîra welatê xwe dikin, em bîra anî wek em sûkê werim çûn dihatin bîra wilo dikin. Hevalê te li Serêkanî mane? Nemane? Na kesek nema ma kiş raliya me çilo min. Ê kî niha li mala we ye li Serêkanî? Kesek li mala me tune ye. Kesek nemaye tê de? Kiş mala kalkêm şewitandin. Kê şewitand? Ê Daeş. Daeş şewitand? Hez dikî biçî bîrê Serêkanî? Gelekî jî ne hindik. Ne. Em dixwazin vegerin bajarê xwe. Dixwazî vegerî bajarê xwe? Hevalê te li vir hene hûn çi dikin li vê derê? Em ji xwe re Dilîzin? Hevalê me hene li vir. Mes hevalê min fedel kişt çûne. Hûn ê vegerin. Ê xwezka. Hûn ê vegerin. Hêviya xwe qut nekin. Tu jî Kurdî zanî bixwînî binivîsî. Bravo. Kiza. Hûn min nas dikin? Çira te nas nakin? Hûn ji ku nas dikin? Ser û da werim te bibînin. Temaşe dikin? Hilmê min bes min te bibînin wallah. Min jî ez binê ji wer ji bo we hatim ha. Min dixwest Ez ji bo we hatim. Em ê na sûretê xwe jî ve vegerin. Te dît te em çû ba xwe xwe wan kir. Ez çûm ez ji bo we vegeriyam. Ez diçûm got min hûn dîtin ez hatim cem. Emir dirêj bin, hûn ê bixwînin, hûn ê vegerine serê kanî, xemgîn nebin. Baş e? Ser çavê min. Tu jî serê kanî? Serê kanî ya vane zanî ez hemû xelkê serê kanî ne. Rast. Hez dikim ji me re. Em jî hez dikin. Em ser qenatê te dibînin em çiqasek Mala we mala we Erê Hûn ê vegerin bajarê xwe. Ku tu bêjî em ê vegerin hûn ê vegerin. Hûn hemû dixwazin vegerin? Em kij dixwazin bajar. Hûn ê vegerin. Ma kesek naxwaz pê vegerin. Erê em ê biçin û em ê vegerin dîsa. Baş. War mala me derbas mala. Baş ez ê werim tamam. Bibînin ev e nava kampê binêrin xelkê me yê koçber bûne ku ji serê kanê hatine kincê xwe şûştine cilên xwe şûştine û bi vî awahî daleqandine. Nava kampan eger hûn bikaribin vir bigirin nav ev e yanî navbera konan û çadiran de Ev in piraniya xelkê vir zarok in bi rastî. Zarok naçine dibistanê ji ber ku dibistan vê derê tune ne. Temaşe bikin. Ev e atmosfera cewê kampê. Ev çi xanî ne? Ev çi xanî ne? Evana jî ev metbex in. Ha ev metbex in. Xelkên xelk nikarin li dikonan de xwarinê çêbikin. Mafê mafê koçberan tune, mafê xelkê tune ku li vir Di konên xwe de xwarinê çêbikin. Li vê derê metbex in, tên vê derê xwarina xwe çêdikin û piştre jî dibine konên nava konan de dixwin. Em dikarin derbasî metbexê bibin? Baş, em ê biçin metbexê binêrin ka li metbexên wan çawa ne. Derbas bin, em derbasî hindir bin ne? Ev qase ne gelekî mezin e. Konek biçûk e bi rastî. Lê her malek di konekî de dimîne ne her malek çiqas kes bin jî her malek di kone dimîne. Ev motor e, ev bîdon in, bîdonên avê ne, lê binêrin, ev lembak tê de ye. Kon ev qas e, konekî xelkê me yê Serê Kanî ku ji ber şer reviyaye, koçber bûye, hatiye ev kamp jê re hatiye avakirin. Ev konekî modeleke ji konên vê kampê. Selam aleyküm. Çawa ne baş. Em dikarin derbas bin? Derbas. Ha? Baş. Çend zarokî te hene? Şelel barê. Şelel dîma barê. Aha. Qet we nebire tixtoran yan jî kesekî alîkariya we nekir? Kesî alîkariya wan nekiriye şelel dîmax min xelkê ku derê ne serê kanî ne? Tu munazemat tune ne alîkariya bikin ji derve. Gelek munazama du du şelel di vê malê de hene malbateke serê kanî ye. Gelek munazemet rêkxistin hatine soz dane wek alîkariya we bikin. Aş Almanya bû, Swêsra bûn hatin suretê wan dikirtin digo em halê wan bibînin asa em ji wan re tiştekî bihewînin. Carekê berê min gund bûn. Em du gund bûn. Daeş hat saet sê Daeş hat ser me. Me her zaroka ser zarokê xwe ma. Giş çûn em hatin serê kanê 2014. 2014. 2014 29 ma Hezîranê. Em hatin pênc sala pênc sala mala xwe em hewş dabû. Ew li ku bûn? Ew li Tirkiyê hewş û dikan dabû. Me pê eşeta xwe dikir, me dikan ve kirin biran. Nehê me ma ya. Ew jî dihiştin hat. Belê em li rêveberiya kampê ne, kampa Serê Kanî me behsa xelkê kir, behsa rewşa xelkê kir. Rêvebera vê kampê Zemzem Husên, Zemzem Xan merheba, roj baş, ser çavê te sax bin. Bi rastî ez niha li nava kampê geriyam, rewşa xelkê gelekî xerab e. Rast. Û kes nayê li we napirse çi alîkarî ji we re lazim e, çi divê were kirin. Bi rastî Kî alîkariya wan dike? Bi rastî heya niha tenê Rêveberiya Xweser vê kampa ava kiriye û tenê bi bi de yanî xwestekê malbata jî re dibe. Çi ji hêla avê de be, nan be, Gaz û cerrê wan pê re bûn, meselen ev me dan milet. Bi rastî munezeme derbas dibin, teqîmata çê dikin ema kesek fermî derbasî vir nebûye heya îro jî û ez bawer im wê demek dirêj jî derbas bin yanî û eveya gelekî ji mer zehmet dibe ji ber milet gelekî bi hacetek munezeme derbasî vir bin alîkariya wan. Kesên ku nexweş bikevin li vir Dixtor tune ne li kampê çawa dikin? Cemîya Sewsen li vê dekê ye, ew jî dewamekî îdarî ye, yanî saetek heyî tê derin malê. Bi rastî êvarî em zehmetiya gelkî dikişînin ji ber yanî hala çê dibi nexweşek nexweşiyek giran hebe em gelkî zehmetiya dikişînin seyara îsafê tune. Seyarê îsafê vir tune? Na tune. Pêwîstiya we bi çi heye? Pêwîstiya min gelek tişt heye, gelek tişt heye. Kampe nihe yanî xwarin lazim e, av lazim e, nan lazim e, betanî, sirinc tibê çi lazim e. Yanî kampa nihe û milet giş malê xwe ji tune tiştek tune ye. Ji munezematê duwelî, ji rêxistinê navdewletî daxwaza we çi ye? Rastî daxwaziya me û alîkariya me zû derbasî vê kampê bibin, yan şeklekî acil ji ber Wezayê milet te bi xwe jî dît û ew bi xwe jî zanin bê çawa ye. Wezayê milet bi rastî rewşa xwe zehmet e. Gelekî zehmet e. Min hinek mal dîtin du nexweşên wan hene, sê nexweşên wan hene. Rast e. Min malek dît zilamê malê felc e. Rast e. 11 kes in di wê di wê wî konê de. Rast e. Yanî heya ji me tê em alîkariya malbatê wilo dikin. Ama gorî derfetê xwe. Derfetê wê jî kêm e. Derfetê me jî kêm e. Tu bi xwe ji Serêkanî yan? Ez ji Serêkanî im. Rêveberiya kampê hemû Serêkanî ne ez bawer dikim. Rast e. Hevala ku rêberiya me dikir jî Nesrîn Xan ew jî xelka serê kanê bû. Mala we ava hûn karekî baş dikin û em jî weke ragihandin bi rastî em ne rêxistin. Em jî dixwazin dengê me bigihê dinyayê derbasî vê dibista vê kampê bibin. Em ê dengê we bigihînin dinyayê. Mala te ava zor zor spas. Destê we sax be. Ev kolana sî ye jê re dibêjin feretirîn kolane yan jî li vir jê re dibêjin şaraa sî. Ev kolana sereke ye ya kampa Serê Kanî. Li cem li Hewlêrê 30 metrî heye, 40 metrî heye, 60 metrî, 120, 150 metrî ev jî 30 metrî ye li gora xwe çêkirine. Em ê niha derbas bin. Hez dikim biçim nava xelkê bi rastî biçim nava konekî ji van konên ku li vê derê hene. Li vir hem me pirs kir hem Kurd hene hem hinek Ereb jî hene lê xelkê sereke yê ku di vê kampê dimînin piranî min got xelkê Serêkanê ne, hinek xelkê Kobanê jî hene, hinek jî Xelkê Girê Spî hene li vê derê ka biçin hez dîtir em ê detayan ji we re pêşkêş bikin. Ku dere te dîşî? Xawat min heye xawat. Qawat tune ya? Şelel. Şelel çi? Nisif şelel. Qet kes nayê li we napirse. Allah kes. Çend sal e piştî hûn hinek hatin. Hûn li vir de di vir de radikevî di vir de dimînin? Piçûk e hûn çend kes di vir de dimînin? Çadir jî heye. Çadir jî heye. Na hênike. Çend zarokî te hene? Gelek in maşa 11 hebû. Xwedê ji te re emrlî bikî. Maşallah pir in we zarok pir anîne. Bazarok kesekî wel derve heye? Kesekî wel derve tune. Kî alîkariya we dike xort? Walla kesek tune ya niha. Berê tenê erdê me hebû serê kanî, ana kesek tune. Ê kî erdê we li ku derê? Kî? Serê kanî. Ê kî li ser erdê we ye? Kesek tune. Kes ser erdê we tune? Kesê çetayê. Dest wan de maye. Zarokê te yê mezin çend salî ye? Tê yê mezin î? Hûn çawa xwe xwedî dikin? Hinek zewicandin jî. Yek zewicî vexetiyayî û ê ji min meztir birê min yek umrê 20 salî. Kes kar nake, kes debara we. Sê keçik, sê keçik me zewicandî. Sê keçikê te zewicîne? Bira înşallah tê baş bibî. Erdê wan mala wan serê kanê dest wan çekdaran e. Jara koçber dibe. Jara berê li gund jê koçber. Du carin ev, du carin talan. Çawa du carin talan? Em televîzyon in, em ê dengê we bigihînin. Bigihînin wan munezematan, bigihînin Umem Muttehîdê, bigihînin yanî ew ên duwelî ê cîhanê. Belkî werin alîkariya we. Belkî. Zarok qîmeta te zanin? Xanima te? Xanima te ez dibînim ha qîmeta te baş zanî. Ê wellahî tu baş dikî. Wellahî tu baş dikî. Qîmetê zanibe. Çare te 35 sal in zewicî. Maşallah. 35 sal in jî we 11 zarok anîne. Me yanî dît bi rastî xelk vê derê rewşa wan xerab e. Malên wan çekdar li serê kanê tê de ne. Li vê derê kesek xwedî li wan dernakeve ji xeynî rêveberiya kampê kesek alîkariya wan nake. Nexweş hene, nikarin zarokên xwe bibin diktoran, derman tune. Rewşa wan xerab e bi rastî. Me xwest em beşekî ji êşa xelkê me yê serê kanê ku li vê kampê dimînin, kamp ji xwe nû hatiye avakirin, bînin ser ekranên Rûdawê. Belkî hinek rêkxistinên navdewletî dengê wan bibîsin û alîkariya wan bikin. Ji xwe hêviya wan zêde di wan rêkxistinên navdewletî de tune ye. Yên ku alîkariyê pêşkêş dikin dibêjin tên û diçin, soz didin lê kesek alîkarî. Dihokê xweş e? Xweş e, çima nexweş e? Nexweş baz nedima. Ser çavan, ser çavê min. Hûn çawa ne? Ser çavê min, sax. Dinya gelekî germ e îro li kampê. Bi rastî em êdî ji kampê derdikevin. Kampa Serê Kanî min got rewşa xelkê ne gelekî baş e. Em ê biçin vê bikin raport, belav bikin û hêvî dikim me dikaribû divê divê programa taybet de beşekî ji êşa xelkê Serê Kanî bînin ser ekranên Rûdawê ku li vê derê zehmetiyên gelekî gelekî mezin dikişînin. Me berê ji stûdyoyên Hewlêrê behsa jiyana nexweş ya xelkê Serêkanê dikir li kampan lê min bi çavê xwe dîtin ku jiyana wan bi rastî gelekî nexweş e. Nexweşên wan hene, derman tune, doktor tune, kes tune alîkariya wan bike. Li hêviya Xwedê mane lê tiştê min baş dît di li cem xelkê hêviya wan heye ku wê rojekê vegerin serê konê û vegerine mala xwe ji xwe piraniya malên wan hatine talankirin yan di dest çekdaran de ne. Yên ku li wir mane welatiyekî ji min re got, got bavê wî li wir maye dibêje xwezî ez derketaba me ji ber ku jiyan li serê kanê niha bûye cehennem di bin destê wan çekdaran de.